هێویا بهارێ ئەو بەهێویا کولیلکان ئەز وەهەمیا ji dil û can silav dikim ev plaketa ev xelata ez bawerim ku mafê min nîne ez tu tenê bi xwe serî bistînim ji ber xatirê ku buharekî onha tîna rojê li axa qedîm bi rastî jî derketî holê ew dibit hedem ku kulîlkên dara bişkoh davêjin ji bo biratiya gelê Kurd û Türk dikim lê mixabin ji ew roj şûnva gelkî tehdê gelkî kesepşewatî hatin dîtin û hatin jiyandin niha di nav me dayî xweşka Leyla zanin nav me dayî ku destirayî hebe cihantiya me da di parlamentoya da yek hevalek me dijî hebû kek Selîm Sadar ne bi me reyê birayê min û ez heya li jiyanê bim ez ti carî navê ji bîr nakim Orhan Doğan min birê Selahattin Demirtaş o bizden kısa Bırakavay mı Rabbi? براتیا گلا باور بود چقدر زلاله نفسا به میجی کی زلال بری کی هری مازن مباسا براتیا گلا کرد او دیروک راستیا جیانه ایرو و راستیا آنی به قادش اگر ایرو شانویا به کردی لسر دکا شانویا devleti خداوه جیاندن ev bikeda gele Kürt o gele Türkiye ne bilmem gele kesin benaf kahramanı benaf ban gelane zihevda em hemiş tevaram minnettarım brastici ez evidarım peşaroş biratiki gemtir u khurtir ava be aşitiki brumet ava be Ez her tim dibim. Gelek dinava xuda aş be ve bi gelê dirajî aş be. Gelê Kurd vî pî avêtiye. Germaya xwe hizkirina xwe dî hevra par vekiriye. Hesûdî û dilteng pêwîst a mihîm ewek meri bi gelara aş be. Gava meri bi gelar aş be ez bawerim wê dewlet jî wê gorê ji xwe ra rewşik nû hinek pîvanê nû jardin ava bikin û tê kevin xizmeta gela. Ez hemî organizatörên ra gelek spas dikim bixwînin anî ziman û ez mamoste hardin dormen ra gelek spas dikim ku şanokî ew qas Kurd û hemî Çînê civakê bi xwedina da dîtin bilimsandin kir û kir leyîskir ez ê ra spaskarim ku ev ji zimanê min ra jî bûma Ez jî zelalbûna rewşenbîriyê daxiya kirin huner ez bawerim çeka herî mezin e eger merim rast bixertîne ewî jî gelek karê xwe baş û zelal çêkiriye û gelanê jî hev kir zimananê jî hev kir em hemî spaskarên gera ez bawerim min vî heq nekiriye ê vê sahnê hemî vî heq